Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî beşdarî foruma dawiyê, panêla dawiyê ya Foruma Mîrî li Hewlêrê bû û rewşa dawiyê ya Kurdistanê ya herêmê nirxand. Nêçîrvan Barzanî di derbarê hewldanên destpêkirina proseya aştiyê de li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê got, ew dilxweş in, kêfxweş dibin bi proseya aştiyê û piştgiriyê didin wê yekê. Nêçîrvan Barzanî her wiha dibêje, Pkk rêzê li sazî û dezgehên Herêma Kurdistanê nagire û daxwaz kir ku siyaseta xwe biguhere. Nêçîrvan Barzanî di derbarê pirsa Kurd de, di derbarê doza Kurd de li Sûrî, li Tirkiyê û li Êranê got, Pêwîst e doza Kurdî li her welatekî ku Kurd lê dimînin, di çerçeveya wî welatî de bi aştiyane û bi diyalogê bê çareserkirin, dûrî şer û çekdarî. مەوقفی ئێمە وازحە، خوشحاڵین بەوەی کە ئەگەر پرۆسەکە دەست پێ بکرێ بە هەر نەوعێک و من پێم وایە حەلی ئەم بابەتانە نەک تەنها یارمەتی تورکیا، یارمەتی ناوچەکەش دەدات بە عام، نەک تەنها تورکیا یارمەتی ناوچەکەش دەدات، بەڵام دەبێ ڕێ بگیرێ لەوانەی کە دەیانەوێ بەڕاستی ئەم کێشانە نەهێڵن ئەم پرۆسەیە بگاتە ئەنجام. ئەوەی کە لە ئەنقەرە ڕوویدا ئەو کردەوە ترۆریستیە بۆ تێکدانی هەر هیچ نەبێ بۆ تێکدانی ئەم قسانە بوو، ئەم ئەخبارانە بوو کە بەڵێ پرۆسەیەک هەیە، شتێک هەیە ئەگەر هیچیش نەبێ، بەڵام ئەو کردەوەیە زەرەرێکی گەورەی دا، کەم نەبوو. زەرەرێکی زۆر گەورەی دا. ئێمە هیوادارین ئەم پرۆسەیە پرۆسەیەک بێ کە جدی بێ. مەسەلەی پەکەکە، پەکەکە مشکیلەیەکی گەورەیە، یعنی نەک تەنها بۆ تورکیا بۆ ئێمەش. پەکەکە هیچ حسابێک هیچ احترامێک نە بۆ موئەسەساتی هەرێم هەیەتی و نە بۆ ئێمە هەیەتی، یعنی بۆ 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 دەزگاکانی هەرێم نییەتی. و پەکەکە دەبێ واز لەمە بینی ئەگەر فعلەن دەیەوێ پرۆسەی دەیەوێ پشتیوان بێ بۆ ئەوەی حەلێکی سیاسی لە تورکیا دەبێ واز لەم کردەوانەی کە ئێستا دەیکا دەبێ واز لەو کردەوانە بێنێ و سیاسەتێکی نوێ پەیڕەو بکا. مەنتیقە هەمووی گۆڕاوە بەڵام ئەوەی کە ئێمە پشتیوانین چیە؟ ئێمە پشتیوانی حەلی ئەو کێشانەی لە چوارچێوەی ئەو وڵاتانەدا بە مافی خۆیان بگەن، لە چوارچێوەی ئەو وڵاتانەی کە کورد تێیدا دەژین، چ سووریا، چ تورکیا، چ ئێران. ئێمە پشتگیری لەوە دەکەین و پێمان خۆشە کێشەکان بە شێوەیەکی ئاشتیانە، بە شێوەیەکی دایۆلۆگ لەگەڵ ئەو وڵاتانە چارەسەر بکرێ. ئێمە پێمان وا نییە بابەتی هەڵگرتنی چەک و عەمەلیاتی سەربازی لەو وڵاتانە ئەم کێشانە چارەسەر دەکەن. لە نەتیجە دەبێ بە برایەتی و هەر هەر کورد لە هەر شوێنێک بێت لە چوارچێوەی ئەو وڵاتە هەوڵ بداتن کێشەکانی خۆی چارەسەر بکاتن. فەرماندارê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî destê aştî û diyalogê dirêjî Tirkiyê kir. Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî ragihand ku Tirkiyê êrişa li Enqerê weke behane dibîne ji bo ku 5 rojan li ser hev Rojavayê Kurdistanê bombebaran bike. Got, şer û êriş tu carî wê nikaribin pirsgirêkan çareser bikin û ew amade ne bi Tirkiyê re dest bi diyalogekê, dest bi proseyeke aştiyê bikin. Mezlûm Ebdî eşkere kir, Tirkiye dixwaze li ser têkdana Rêveberiya Xweser bi hikûmeta Sûriyê re li hev bike, îtîfaq bike û ew weke HSD wê yekê metirsî dibînin, xeterekê dibînin, qebûl nakin. Her wiha diyar kir ku di navbera wan û hikûmeta Sûriyê de pêwendî hene, lê heta niha ti rêkeftin di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de çênebûne. Tirkan ev êrîş ser esasî ku bersivdayîna ji bo ev çalakiya ku li Enqerê hatî kirin ser wê esasî kirin. Lê belê ew e yanî sedem sedem esasî ne ew e. Ji ber ku şêwazê ku pê êrîş kirin û dewam kirina wê 5 roja ket roja şeşa dewam kir. Eva derket wertê ku ne meseleyekî bersivdayînê ye. Ev çalakiya ku li Enqerê hatî kirin ji xwe re hecet dîtin ji bona ku yanî êrîşê xwe li ser vê herêmê dewam bikin. Gelek caran me dayê berê kirin, dayê xuya kirin ku em. Ji hemû kesên ku bi dosya Sûriyê re eleqedar em yanî em bêjin em bi giya re vekirine ku em diyalogê bikin û di serî de jî dewleta Tirk û em yanî em bi rixmê va êrişê ku têne kirin dîsa jî em dinêrin kî riya çareserî tenê diyalog in yanî bi şer ne mumkîn e ew bi ser kevin yanî bi şer bi şer ne mumkîn e yanî em bigin encamekê. Hikûmeta Tirkiyê dibêje em û rejîma Sûriyê li hev di bikin ser esasî ku yanî statuya vê herêmê ku na heyî vê ji ortê rakin yanî me dikin hedef. Eva ew e yanî eva helbeten wê zirarekî mezin ji bo me xeter e yanî em vê metirsiyê dibînin û ji ber vê em tiştekî wisa ne mumkîn e qebûl bikin. Di navber me û hikûmeta Sûriyê de Rejîma Sûriyê de ti caran hevdîtin nesekîne. Destpêka krîza Sûriyê heta niha hem dayîn standinê me her hene. Hukmî ku em nav hev dane, em bi ser herêmekê ne ew dikin. Disa jî yanî gelek hewldanê me ji bona ku em li hevhatin werin çêkirin navber me û rejîma Sûriyê de ew jî gelek caran çêbûn. Lê belê heta niha ew yanî evana encamê ku were xwestin derneketin. Li aliyê din Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan banga Mezlûm red kir bêyî ku wî bi nav bike, got, Hîç bangeke wan ji bo terorîstan li bakurê Sûriyê tune ye, mebesta wî Rojavayê Kurdistanê ye. Erdogan li Parlemana Tirkiyê di grûpa partiya xwe AK Partî de axifî û eşkere kir ku hinek bi îsrar dixwazin bi wan re muxateb bin, bibin muxateb, bidin û bistînin. Lê benê wan di destê patronên wan de ye, tiştek di destê wan bi xwe de tune ye. Mebesta wî Rojavayê Kurdistanê û Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Abdî ye ji ber ku Mezlûm Abdî ev çend car in dibêje bang li Tirkiyê dike, li berpirsên herî bilind yên Tirkiyê dike. Dibêje werin em rûnin, pirsgirêkên me hebin jî ne bi şer lê Bi diyalog û aştiyê çareser bikin. Da şu hususun da altını. Li vê derê bi taybet bala we dikişînim ser vê xalê. Hîç bangeke me ji bo rêkxistina terorîst li Bakurê Iraqê û Sûriyê û terorîstên li Qendîlê tune ye û nabe jî. Bi îsrar dixwazim bi me bibin muxatab. Banê wan di destê patronê wan de ye. Tenê dixwazin xwe îsbat bikin, ne tiştekî din. Êrîşa li TUSAŞ'ê careke din nîşanî me da, terorîst tenê ji zimanên şerê li dijî terorê fêm dikin û di vî warî de em tu tewîzan nadin.